Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Wer ha wer delal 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 Lo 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 tu delali Were bavê şikrî swarî sipan wizî çime lo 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 Oda jorî lo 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 tu nelvalî Wele oda jorî ji mêvana lo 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 ma bixwalî Daliyê malê dar kemalê fîncana qavê lo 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 Kurdinalî Wele bavê şikrî swarê sîqan wezê çepkûn derdê dila lo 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 tu Kurdinalî Gidî ha wer delal ha wer delal ha wer delal ha wer delal lo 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 tu delalî la. Gidî ha wer delal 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 Lo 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 tu delalî Gidî bavê şikrî swarê sîxan çemê çemê lo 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 bi şêriyê Hecî Salih bavê gulê qayik û gemiyê xwe berda bû lo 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 dor gemiyê Fazil şeva nîvê şevê bavê şikî swarê sîxan biba min vanê sî û berê taximan Lo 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 em zeriyê Xazı simbêla sor û narcî kum û kolozê Diyarbekir silav bida lo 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 oy vê kofiyê. Bavê gulê sale bişewite mala xerîbiyê wemê destê xwe bidine hev berê xwe bidine welatê jorîn. Lo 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 nav koçeriyê. Were ha wer delal ha wer delal ha wer delal ha wer delal ha wer delal. Lo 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 tu delalî. De ha wer delal ha wer delal lo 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 tu delalî. Belê belê dest xweş dema we jî xweş be bînerên hêja. Dîsa em bi hev re ne şeva hicranê. Dîsa jî hewldana li xwe gerînê, hewldana zeftkirina êşên mezin, hewldana derbirîna êşên mezin û hewldana ber bi vî zimanî ve çûyînê. Dîsa jî di destpêka bernameyê de ez we dibêjim, hûn hemî bi xêr hatin bernameya şeva hicranê. Digel mêvanê me helbestvanê Kurd Azer Şiwêş bi xêr hatî. Ji xwe hunermendê me yî Delal Hekîm û dîsa jî tu bi xêr hatî. Spas mamoste. Bi hêviya ku em bikaribin wisa bi hev re çendîn hesret, bêrîkirin, derd, gul, xwîna mezin lê dîsa jî me hewl bidin em hêdî hêdî xwe bibêjin. Rihê xwe bibêjin, xewnên xwe bibêjin û dawiya dawî jî di hundirê vî zimanî de em welatekî xweşik bibêjin. Hûn bi xêr hatin ser serrastê çavê. Azer tu bi xêr hatî. Em ê hêdî hêdî dest pê bikin. Hekîm tu jî wisa gêwil, gêwil, li ba we jî dibêjin gêwil, moral. Gêwilê xwe jî li gorî me hinkî biguncîn ji bo em bikaribin tiştekî wisa xweş pêşkêş bikin. Azerê me kamê çi guhdarî bikin îro destpêkê em bi helbestek Azer dest pê bikin. Ez ê ez jî di vê êvarê de silavên xwe li Rojavayê Kurdistanê çar li sê parçeyê din ê Kurdistanê dikim. Îro Rojava navend Rojavayê bûk Rojavayê Bilê. û YPG Govenda Azadiyê li wê dikê digerîn. Belê. Ez bi hezara silavê xwe ji şervanên YPG'ê re, ji dayik û bavên şehîda re, ji gelê kurdî fedekar re ez dişînim. Belê. Ez ê helbestek din bixwînim. Belê. Bi navê Nemîna we. Nemîna we. Bi dû de ez dixwazim bi dem heb ez helbestekê ser. Belê, fermo. Nemîna we. Ne mîna we xwedî kes im. Ne mîna we xwedî kes im bi tenha me ez. Neviyê bayê hênik im. Hevalê pinpinîka nazik im. Strana êşê me xewna bilbil im. Dengvedana kewa me tembûra arif im. Der bi der im, li yar digerim. Bêpişt im ez li şervanê lêvliken, li Serhedê dengxweş, li Jîndaya jîndar, li Kurdên kurdewar û buhara û buharên destên wan digerim. Giyan bêcih e li şev hêlîna ku rok lê hilê xwe digere. Dest xweş gelekî spas hazir. Belê. Ez ê jî helbestekê ji we re û ji temaşevanên delal re bixwînim. Helbesta min jî helbesta şervan e. Şervanê ku dilê şehîdan e. Şervanê ser taca Kurdistanê. Helbestê diyarî bavê welat û diya welat dikim. Êşê parve dikim û di riya war jî diyarî hemî dayik û bav û xwişk û birayên şehîdên Kurdistanê dikim. Çavên xwe, çavên xwe, çavên xwe bi kenê zarokan dagire. Çavên xwe bi kenê zarokan dagire, bi tava rojê re bileyîze berxê min o. Bi tava rojê re bileyîze. Gulvedana xewnê nêzîk dibe berxê min. Gulvedana xewnê nêzîk dibe de were. De were tofana azadiyê himbêz bike de were de were. De were tofana azadiyê himbêz bike şervanê min û. Ka ka baskên te li ku ne? Ka baskên te li ku ne berxê min? Ka zersosinên kenê te li ku ne? Destên xwe veke. Destên xwe veke. Bila çûkên azadiyê têr genim bibin. Destên xwe veke. Deryaya dilê xwe veke şervanê min o. Deryaya dilê xwe veke. Bila pêlên birînê germtir bibin. Bila pêlên birînê germtir bibin. Pencereya pencereya Kobaniyê veke. Pencereya Kobaniyê veke. Bila şehîdên evînê şêrîntir bibin. Ka Ka baskên te li ku ne berxê min o. Ka baskên te li ku ne. Da ku hûn li esmanê Kurdistanê bilindtir bibin. Tu tu di dilê min de xew dikî tu tu di dilê min de xew dikî tu çavkaniyên welatê min vedixwî. Li min nenêre, li min nenêre barana kenê xwe bi ser helbestan de nebarîne. Li min nenêre û barana kenê xwe bi ser helbestan de nebarîne berxê min o li min nenêre. Destên xwe, destên xwe li newqa çiyê nealîne. Carekê bi tenê, carekê bi tenê şervanê min o. Êvara şehîdan di çavên min de bibîne. Carekê bi tenê şervanê min o. Êvara şehîdan di çavên min de bibîne. Belê. Ev jî Alo. Şev baş Seydo dengêm tê te? Alo. Alo dengêm tê te? Dengê deng tê bes biçekî nizm e dengê wa. Dengê min nizm e. De ka em bibêjin yanî deng tê yan bi tenê nizm e? Deng tê deng tê. Baş ir xem. Dengê xem nakim mamoste êvar baş. Êvar baş ser çavê min. Halê te çî baş î? Seydo deng xuyayî wê deng ne baş be. Ne deng ne baş e qurban. Xem nake. Tu zanî? Dengê mamoste kewa dibîsim. Seydo dengê te pir xweş tê. Serçava êvar baş. Êvar baş ser çavê min. Ser çavê min. Ji xwe. Û rêzê min ji hemî gelê Kurdistanê re hene û bi taybetî ji xort û ciwanên me. Belê. Parastine û elo. Belê deng tê xweş tê. Belê. Ez bala xwe ditewînim li hemberên xort û ciwanên me û keçên me yên xwedane li hember sînora welat, xaka welat diparêzin û li dawiyê xortê ê ê ê serê me hildayê û xûna xarijandî ji bo xaka Kurdistanê ez bejna xwe li ber wî ditewînim. Şervanê bira, şervanê yê ku xûna xwe dayî ji bo Kurd û Kurdistanê. Em li hemî em ber wî xortî delal ketin û ew sembolek bû ji bo me û ji bo gelê me û û ciwanên me ku zanibin civat bo hatir nîne. Belê belê. Ev helbeste ez ez dixwazim helbestekê pêşkêşî giyan û û hemû fikrawanên Kurd û Kurdistanê bikim. Belê Seydo em guhdarî dikin fermo. Belê qurban. Şervan û bira. Tevî ku nameya te di xwînê de mabû, tî bi tî. Kît bi kît hemû hevok û derbirînên te, diya te ji nivîn azadiyê re verêsand. Şervano dilo, hey lolo destana lehengiyê, hey lolo sembola azadiyê. Şervano bira, şervano bira xaka li bin pêlavên te. Gote kujerên tirsonek pîrozbahî ji vir dizê. Şervan û bira çiya çiya naçimin û tu jî gewretirîn çiyayî. Şervano şervano bira şervanî cengebaz. Her du çavên te du stêrk in. Li asîmanên serfiraziyê diçirûsin Şervano bira. Şervano bira beriya ku tu berê xwe bidî rêz û semaya şêran. Şiqnek zêtûn ji çiyayên lêlûnê. Mistek genim, mistek genim ji deşta Meştenûrê. Gûşiyek tirî. Gûşiyek tirî ji asoyên Şermola û gulpek mey ji çemên Efrînê û Feratê. Bixwe, bixe buxçika dilê xwe û xwe re bibe. Ji dost û hogirên çiyan re bibe. Ji pakrawan û lehengên rojê re bibe. Bila bi coşî te pêşwazî bikin. Bila bi coşî te pêşwazî bikin heyran û îşev. Îşev şahiya te ye û hemû pakrewanên Kurdistanê vexwendîne. Spas. Belê, belê, belê. Seydo gelekî spas heyran. Gelekî gelekî spas dest xweş, deng xweş û bêviya berdewamiyê û bêviya gelekî nêzîk em hevdû bibînin. Welatparêz Sax bin. Û carek dî silav û rêzê min ji ji hemû Kurdên me re. Sax bin. Yên yên sînora welat û xakê welêt diparêzin. Ez ez bejn û bala xwe li ber wan ditawînim. Baş e qurban. Carek dî silav û rêz ji te re. De baş şev xweş şev xweş ser çavan. Belê belê Azer dora te ye. Ez vê helbestê di kesayetiya Şehîd Şervan Salih Muslim diyarî hemû şehîdên Kurdistanê dikim û bi taybet şehîdên Rojavayê Kurdistanê. Fermo. Bi navê Payîz û Birîn. Di vê demsalê de ji boyî kenê lêvên te, ji boyî bejn û bala te, rextên li ser milên te, ji tev demsalên te hez dikim. Ji xemrevîna yara te, ji feratê xwîna te, ji deştên Kurdistana te hez dikim. Tu payîz, te şervanê min yê berbiwê doza min, yê Kurdistana xemla min, yê Kubana kevoka min dibir. Û te ew diyarî xwe, stêrkên li ezmanê xwe, bûkên li berwarên xwe dikir. Li pê te, li pê dilê te, li pê dilê te birî ji min dûr xistî ez diçim. Li pê dilsozê dozê Şervanê Kurdan ez diçim li pê raza ji te mayî cotê ji te mayî ez diçim. Te payîz bêyî pirs yarê dil şervanê Kurd ji xwer dibir. Te giyan radestî xaka xwe dikir û te me Bendewarî xwe, bendewarî raza şervanê çol û çayên xwe dihişt. Belê. Tu payîz ji yê te dayî, te çêkirî, te neqişandî hez dikim. Ji yê nav li te kir û te kir hêlîna şervan hez dikim. Zê di deştên te de li ber pêlên şervanê dilê te razîn û li ser sînga te morîkên gerdena te ji şervanê te re bi dar vekin. Zê di taya wî de li hespê te siwar bibim û dermanê êşa te û êşa yarên te bînim. Zê di şevên te de. Xwe bispêrim bextê te, li şervanê te, li cotyarê meha te guhdar bikim. Ta ku ferhenga yara wî çêkin. Zê bi pelên darên te re ber bi te ve bên û li ser bênderên bejna te banî yarê te şervanê dilê te bikim. Tu payîz dizanim tê her kêlîk helbesta min ya li ser şervanê min bi xemla xwe pêşwaz bikî û tê jê sirûda demê sirûda kurdî çêbikî ku her kêlîk di deryaya te de noq bibim û pê pênûsa yarê te bişom. Belê. Gelek Êvar baş Seyda. Seyda şev baş. Fermo êvar baş mamoste kekê Ehmed Huseyni fermo. Wey sax bi Rebbî halê te çi ye? Gelek spas dikim. Baş im. Îdare dikin. Hinekî hinekî dereng lê nexe micarê me hevdu aciz bikin. Lebê? Min got hinekî wext dereng lê nexe me. Ne tişt nabe, nexe me. Saet çi ye ana li ba we? Saet Dehe gerek. Belê dehan 20 dibore, 19 dibore tiştek wisa ne. Belê Seyda. Saetek navbera me we de heye. Seyda tê çi ji me re bêje îşev? Walla ez dixwazim du helbestê min heye ku du du beşan de min bikaribiya bilêv bik bikiriya ez ê kêfxweş bûma. Seyda fermo. Nizanim dema we dema we çawa ye. Seyda fermo. Ku bi ku du beşan de em bikarin bilêv bikin ez ê helbesta serê pêşin li ser Roboskê bûyerê ku li Roboskê gundê Roboskê qewimîbû ez ê wan ji we re pêşkêş bikim bixwînim. Tişt nabe Seyda. Fermo. Baş e. Heyhat heyhat çi qêrîn û hewar e. Li gundê Roboskê agir dibare. Dem zivistan e, hewa gelek sar e. Li jor difirin balafir û teyare, bombayan davêjin li jêr û xare. Refê rêwiyan tev mane bêçare. 34 kuştî yek jî birîndar e. Çi bikin nizanin dijmin ser kar e. Fermandarê bûyerê pir bê ar e. Tê zanîn ev bûyer ne yekem car e. Amed ji deriyê çiyê diyar e. Koçgirî, Dêrsim gelek watedar e. Geliyê Zîlan kirin wêran war e. Li Geliyê Sefo gule dibare. Mehabad li Çarçirayê sêdar e. Li herêma Berzan xezeb dibare. Helepçe ji kîmyasalan birîndar e. Newala qesaban xwînxar e. Parîs jî ji bûyeran ne bêpar e. Kujeran kuştin sê jinên bêçare. Fransa bi bûyerê re hevkar e. Gelo ev lêpirsîn ji bo çi kar e? Gelo ev cîhan bo kurdan neyar e? Ji bo masiyek li wa li cîhan hewar e, lê ev cîhan bo kurdan xemsar e. Ji xwe baş tê zanîn ka kî sûcdar e. Kiryar diyar e lê biryar firar e. Lewma min nav vê kes dilbêzar e. Belê. Belê belê. Fermo Seyda. Belê ev belê ev qediya li ser Roboskê min wan bûyeran hin li hev kom kiribûan û bi hev ve girê dayî ji we re pêşkêş kir. Gelekî Ku spas. piştê demekî piştê demekî be aniha jî be li ser dilê xwe helbestekî kin jî dixwazim ji we re bixwînim kengê hûn bixwazin. Ez dikarim bidomînim. Fermo. Baş e. Dilê min wek ava ber keviyan e. Dibe gol û bendav nav çeviyan e. Diherike diçe nav zeviyan e. Çemê dilê min diherike wek robar e. Ber çemê dilê min dikin avdanî, kes min û dilê min li hev neanî. Min ji dilê xwe ne tu fêm kir ne tu zanî. Dil ji min dixeyîde wek neyar e. Ji bo dilê min ev cîhan pir teng e. Li her derê qeyran û şer û ceng e. Gorê dilê min her kes bi yek reng e. Min dil ji bêjeyan re mereqdar e. Dilê min fêm dike ji çend zimanan. Mirov diçin li gerdona ezmanan lê ez nikarim biçim zozanan. Dilê min ji bo bêjeyan dildar e. Kî bizane Kî fêm bike ji çend zimanan kar e. Zimanê şirîn nezane zirar e. Axivîna şirîn her kes nikare. Dilê min dizane ku ew zanyar e. Ez dibêjim dilê min gelek bîne. Min dide beriya xwe dibe tîne. Nav kilo derdan de digerîne. Lewma her tim li min xêr û hewar e. Dil dibe wek bilbila serê daran, lê ew tê xapandin bi dost û yaran. Dibe evîndarê gula biharan, dil dizane her kes ji bo wî yar e. Belê. Ez ji dilê xwe gelek gilîdar im, ji kulo derdî wî ez birîndar im. Lê çi bikim ez bê dil ti nikarim. Min dil xwestekan tev dike dubare. Xwezî ez av bûma ji ber kaniyan, herikîma ji çiya û baniyan, biketima li nav mal û xaniyan, min bizaniya kî pak kî gemar e. Dil diherike wek ava ber kaşan, Dilê min çav berdaye çewt û şaşan, Dil ez kirime hêsîr û perîşan, Ji derdan min nav bêkes dilbêzar e. Gelek spas. Seydayê delal, dilbêzarê bêkes, gelekî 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 spas. Şeva te bimînî xweş. Wekîlê Slava û hêviya gelek carê dijî em dengê hevdû bibîzin ser sera ser çavan. Gelekî spas bo beşdarbûna te jî ez gelekî memnûn im. Gelek spas. Şev xweş. Belê belê. Şev baş. Merwan teng tê te? Merwan deng tê te ya na? Belê belê mamoste. E şev baş rihê min halê te çi yê? Belê belê mamoste deng tê. Min got dengê min ana baş tê te ya na? Walla baş e rewşa we çi ye? Rewşa me li ber çav. Wey canê te sax be halê te çi ye? A bi xwedê baş tê. Ka tê çi ji me re bêjî îşev? Walla baş e. Ka te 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 çi ji me re amade kiriye? Tu bixwazibî em ê helbestekî diyarî we bikin keko. Wey te her hebî Rebbî. Fermo bise belkî min nav di şaş kir ma tu ji ku telefon tu ji ku beşdar dibe ana? Merwan tu yî? Alo. Brako ez ji Efrînê ji herêma Belê belê keko. Belê temam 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 temam. Wey ser serê min ser çavê min. Kîja herêmê? Serê te nêşe, çavê te sax bin. Erê Merwan dev ji televîzyonê berd li min guhdar bik heyran. Baş e ku el te guhdar dikim. Tamam tamam. Helbestvanê me delal ji Efrînê Merwan Berekat fermo rihê min. Ka tê çi mer bixwîne? Em ê helbestekê bi navnîşana carekê were. Belê fermo. Hêvî revokê carekê were min bêtirîn ji min birevîne û hêviyên qeflok bi hevdîtinê germ bike. Carekê were bila şûşeyên me ya eşqê bi lêvin sozdar vebin û dem bi gulên miltanê û dem di gulên miltanê te de bi sermestî semayê bike bila bilbilên mereqan di gulistana Dêman de azad bifirin û pinpinîkin tî solînan bimijin. Bila bilbilin mereqan di gulistana dêman de azad bifirin û pinpinîkin tî solînan bimijin. Pors, Porsûlavê carekê were. Bila di birînin piyalan de hest bibin mûm û şevin sêwî bişewtînin. Bila stêrkin xemgîn bi nameyên bêsînor mijûl bibin. Bila nîgaşin xeydok di paşela berbangê de ji westokiyê rizgar bibin. Bila nîgaşin xeydok di paşela berbangê de ji westokiyê rizgar bibin. Ken fedokê carekê were. Bila di nazdarî û qeşengiya te de ciwaniya xeyalan ragere. Bila porê Neyloferî rêwîtiya dil pîroz bike. Bê soz were. Bila di qirmeyên fîstanê têr evîn de leylana rojan roj û şevan bidele. Carekê were. Bila di qirmeyên fîstanê têr evîn de leylana roj û şevan bidele. Carekê were. Bila ekrana çavên têr hêvî wêneyên hinarin kujlî bilîskîne. Naz nazik dengê carekê were bila pênûsin mijangin têr kila li ser Dê min tî coş nameyên hevdîtinê binûsin carekê were bila di siha heyvê de meqesokin eşq, evîn û şahiyê bi xwe nava lêvan serxweş bibin. Di siha heyvê de meqesokin eşq, evîn û şahiyê bi xwe nava lêvan serxweş bibin. Belê mamoste spas. Gelekî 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 spas heyran ez maçî çavê te dikim ji vir heta Efrînê. Bi hêviya ku gelek carê dijî em li hevdû guhdarî bikin û gelekî spas gelekî spas. Belê belê belê. Azerê min divê tu têra xwe îşev helwesta bixwîne. Te ji min got lê dîsa jî em ê hêdî hêdî bera ciwanê me yî delal jî telefonê jî vekin. Em li hinek wilo ezmûn û tecrübeyên nû xelkên ku dixwazin beşdar bibin, dixwazin ku helbestên xwe bixwînin wê pir xweş be. Bera dest bi telefonê bikin. Hekîm halê te çi? Baş. Baş e. Baş. Tiştekî wisa di bîra te de heye tiştekî wisa taybet? Stranekî ser şervan û şoreşgerê min. Belê. Stranekî klasîk. Kam em guhdarî bikin pir xweş be. Bavê Feqîyo. Fermo. Bavê Feqriya qurban goyro dünya evrê. Aqlo nabe saye Hawar rebenê Îro sê roj û sê şev li bavê feqîyo derketine taqibatan Aqlom sê alayan hawar min Gelî gundî cîranan çima nabêjin bavê feqîyo ne li malek Hin dibînin ode ji mîvanan Aqlo kur kale hawar min. Bavê feqiya qurban goy rojveyne Aqlo heta veyne havalım Îro sê roj û sê şev in bavê Fexro birîndarê nav nêbînê. Wezê Dawid lingê xwe dikê dimerim heteka xopan. Mala here kelê hekîmê Loqman bêjim hekîm û Loqman. Sîng û berê min ji bavê Fexro re bike melhema devê. Awan min. Ax heyfa mêran o ket çi halî Wezre benim Wey te her hetî, wey te her hetî, wey te her hetî. Nerê binê. Şev baş, can deng tê te can. Rast e mamoste, şev baş. Şev baş rihê me Jan Welat ji Bakurê Kurdistanê kîja bajarî yî? Ji Swêreg, navçeya Ruha Swêregê mamoste. Rewşa te baş ne xwe, halê we çi yê? Sax be her bijî, hûn çawa ne, hûn jî baş in mamoste. Wey sax bi rihê me gelekî kêfxweş bûm bi rastî jî û min dengê te bihîşt ka em tiştekî jî guhdarî bikin wê pir baş be. Rast mamoste dengê we ez pir hindik digirim. Min got tê çi ji me re bixwîne îşev? Ez ê helbestek ji we re min amade kiriye. Destûra we Fermo. Tevaya guhdar û temaşevanê we ez ê bixwînim. Fermo. Dengê min tê mamoste? Dengê te pir xweş tê. Guh ne dengê min tişt nabe. Dengê min belkî hinekî problemek hebe lê dengê te pir baş tê. Fermo. Ê temam ez berî her tiştî temaşevanê we silav dikim, temaşevanê Ronahî TV bi tevayî. Sax be. Û ji hemû malbatên şehîdê Rojavayê Kurdistanê re di şexsiyeta me malbata Mislim Belê gelekî spas. Hurmet şehîd Şervan Mislim bi bîr tînim û bejna xwe li ber wî ditewînim ger destûra we hebe. Fermo. Ez ê helbestê bixwînim. Belê. Li te digerim. Ev çend bihar e li welatê min gul û kulîlk diçilmisin li ber tunebûna te. Li te digerim di zerbûna payîzan de û pel ji daran de diweşin. Li vî welatê ev çend bahoz û tofana radibe û di sincirîna çend havîna de ye li te digerim. Ev kîh sal in di bin germa Ruhayê de tî û devzuha li te digerim. Ji ber ku tu çûbû, tu di rê de bû û li ser riya dûr wek çûna Egîd Dewrêşa bê veger. Ez jî li pê te bûm bi qîrîn, girîn û gatin û bi hewara Edûlê li te digerim. Her sal çarê Nîsanê li ser riya Amara kevir û daran maç dikim ji ber ku bîhna te jê tê. Şevek reş û tarî li çiyayê Qerejdaxê. Li te digerim di çira şevên Amedê de. Di çirûska çavê Uxur de li te geriyam bi nalîna 13 guleyan. Abîdeya mafê jiyanê de di kenê zarokên Amedê de li te geriyam li ser bedenên paramparçe. Di zinar û latên Dêrsimê de li te geriyam dest û nenikên bûkayên henekirî de. Li xeleka sêdarê di wesiyeta Şêx Seîd de, di serî netewandina Seyîd Riza de. Li nav hestiyên newala qesaba li te geriyam, li geliyê zîlan di qîrîna zarokên serê sungiyan de. Di awirên bazekî de li te geriyam li çiyayê Agirî li ser şopa General Îhsan Nûrî Paşa. Di bin mij û morana Helebçeya birîndar de di axîna hîvî û xeyalên keçek ciwan de li te geriyam. Di şewata dilê dayikek li ser bedena zarokên sar û cemidî bûm perperik û bûm pirînek û ji tariya şevan ditirsim ta ku xwe bavêm nava agir û di qîjîna şewata xwe de li te bigerim. Ji ber evîna te bûm resam wekî Leonardo, tabloya Zîlanê çêdikim û tu di reçikê çavên wê de li te geriyam di şewq û roja. Şewq û roj û stêrka Îbrahîm Xelîl doza xwedatiyê lê dikir. Tu ji welat derket bû ber bi Rojhilata Navîn bi rengê Îbrahîm Xelîl. Mane ez bûm weke enzilxa min li pê te xwe avitbû nava agir. Ji ber ku ez zanim agirê Nemrûta nikare evîna me bişewitîne. Lê agirê Nemrûda tu neşewitan, îcar di Rojhilata Navîn de ji te negeriyan. Îcarê ne Fîrewn, lê yê ku ji xezeba Fîrewna rizgar bûbûn, neviyê Pêxember Mûsa li ser serê me bûn Fîrewn. Dîsa tu xeyidî û çû, lê ez dîsa li her derê li te digerim, di hewara hewariyan, di çarhêla çarmîxa Îsa Mesîh de li te digerim, bi axîna dayika Meryem li ezmanê bilind. Ê şerm nake qehpe Roma û Atîna. Ji Îsa Xweda û xwedawendên pîroz. Wan tu şandin nava kole û evdên reşa wek şandina Hezretî Yûsûf. Lê carek din Cengîz Han ji Dojehê vegeriya û li ser pişta hespê Truwayê siwar bû. Îcar ne li Truwa lê li nava bajarê Nayrobî danî. Û di sehra çûl û kerbelayên bê av de li Tûteme wek hetêr û dergûşa xwe. Îbrahim Xelîl ma li Mekke, Yûsuf ma li Misir û Mûsa li çolên Sina. Lê wek Yeqûb li pê Yûsuf ez nayêm Îmralî, tu yê were. Tu yê were ez qebûl nakim tu yê were û vegere ne Qarûn û ne Haman û ne Fîrewn ne agirê Nemrûd û pûtê mezin kes nikare evîna me bişewitîne de were de were ez te li te digerim li kele û stargeha Qendîlê me û dubarebûn û çendbarebûna qîrîna Şehîd Solîn Şemal de li te digerim. Hewara Simkoyê şikagim diherim ji bakur ber bi rojhilat. Li meydana Çarçira û di keserên Kurdê Xorasanê de li te digerim. Êdeka tu li ku ye te nabînim, bibim perê Bêrîtanê û li ezmana li te bigerim. Te ka adrês û navnîşana xwe ji min re bêje. Ez ê pîrozvahiya cejna qurbanê nameyek ji kul û keder, gilî û gazin û axîn û keser dagirtî û wêneyê Şehîd Servan Muslim ji te re bişînim delalo. Erê spas ji we Gelekî spas heyran. Temaşevanê we re mamoste. Em ê em ê telefonî hevdû bikin wê hayê me ji hevdû hebe qurban maçî çavê te dike em şev xweş. Belê belê. Her bijî. Spas. Azerê me Dagirtî ne sûcê bû. Xwe ji me aciz nekdû. Na babu na. Em ê ji xwe guhdarî jî bikin. Carna guhdarî kirin jî xweş. Kawa şev baş Kawa. Êvar baş e Apê Ehmed. Wey ser serê min ser çavê min halê te çi ye? Elhemdulillah çawa ye? Wey canê te sax bi deng baş tê? Elhemdulillah ez silava li te dikim û li mêvanê te Hekîmo û hevalê Azar Şiwêş. Wey tu sax bi Koma Agirî. Wey tu sax bî. Û silavê Tariqê Siîdo şevalê Ezerhê. Oo îca mesele bû xan û xwarzê îca ê. Ê bi adeta me ehlê Amûdê ne. Erê la û dej me bernadin. Û navê çi ye tê tiştekî ji ber bixwîne. Xwedê me helbestek ji Tariqê Siîdo danî ser zindana Hesiça yê anka hazir bike em ê wê şor bêjin. Ê temam rihê min carê wexta hûn beşdar bûn tişkî hazir bikin. No ji bo hema em bibêjin wilo têkeve xweş be. Ê de ka bêje. Bi agirê xwe zindana min şewitandin xortên delal tev de îro sincirandin hêsirê çavê dayikê me ibarandin bi qermûşkên birînê re por kişandin Histî bû arî di kefena de veşartin go canê sax e kes revîne lê mirîne. Pênc kes darve kirin şeniqandin ne ew bûn bi derewa xelk xapandin. Dîsa dîrok xwe neh dike weke agirê sînema min. Ev qeder e li eniya me bê nivsandin dîsa bimirin bi agirê dînê me. Saeta we xweş. Wey te here bî kawa gelek silava bik qurban û maçî çavê te dikim û gelekî spas ji bo beşdarbûna te heyran. Silavê mû ê Azer û ê Hekîm û Hersîka. Yala şev xweş. Azerê min nêta tu tiştekî heye? Min helbestek biçûk Ji xwe min ji bîra kir bînerên hêja ji xwe telefon wê carê derkeve. Ser pencereya Ronahî TV ê bixwaze tiştekî ji me re bixwîne, wisa beşdar bibe, kurmanciya xwe, bi dengê xwe, bi hestên xwe em ê pir kêfxweş bibin û aniha em ê li Azer guhdarî bikin fermo. Ez vê helbestê diyarî şehîd Brahîm Dawê Serhed Hesekê ew dibe layê xwişkan min. Ez dixwazim di 21ê tebaxa 2013 de serê kaniyê şehîd. Hesekê. Ji niha û pê ve zê bi tenha li têla tembûra te guhdar bikim û bi pêlên çaxên te re bên. Zê bi tenha di hezkirina te de û di hezkirina delala te de tabloya keskesora xewna te nîgar bikim. Jê zê çûkên evîna te bi ser welatê rojê de bifirînim. Ji niha û pê ve bi tenha zê ji demsalên salên te konê ahenga te li paxila çiyayê sermediya dema te vegirim. Tê de zê bi serê govenda te bigirim û ber bi ezmanê te ve bêm. Ji niha û pê ve her sibeh zê ji te re bibêjim roj baş, beyanî baş Serhedê şehîd. Belê. Belê, belê. Bawer şev baş bawer. Êvar baş. Êvar baş ser çavê min xuyayî bawe êvar û hûn giş dibên êvar baş. Walla tu sax be. Çawa ne? Halê we çi ye? Baş in. Dengê te baş nayê min? Ya ji xwe îro nizanim giş dibê dengê te baş nayê min tiştek fêm nekir ji xwe. Min got dengê te baş nayê. Erê dengê te pir baş tê bawer. Ê temam ez we silav dikim ez dixwazim cem me ji xwe kehrebe jî tune televîzyonê ez nabînim min dixwest tev li bernama we bibim. Ser çavê min. Ez sax bi helbestekê em bixwînin ku derfet hebe. Fermo, fermo. Kulîlk li ser lêvên biçûkan dikeniyan. Pêlên derya evîndaran bi hev şa dibûn. Bêhna gula, bêhna avê, bêhna axê, bêhna mirovatiyê ji welatê min difûriya. Mixabin îro bêhna xwînê difûre. Ji kulîlkên ku bûne birîn li ser lêvên biçûkan, stêrkên ezmanan, rondikên ewra, şevên sar û tarî. Bîne bîra xwe bêdengiya min, germaya evîna min. Ez ramûsanek ji lêvan dûr ketî me. Ez rondikek ji çavan herikî me. Ez naveroka çîroka evîndarê welatê xwe me. Darestana jiyana min tête sotin bi agirê te welato û xewnê veciniqî dibînim. Li Eşrefiyê, Şêx Meqsûd, Qestel Cindo, Serê kaniyê ku û ne ku. Zarokên biçûk hew gihan ku destê diya xwe maç kin û xatirê dawî bixwazin. Û ew dayikên bi kovan zarokê xwe ji kê re hiştin û çûn. Mirina malwêran. Bi destê hovan ew revandin. Ev çi Xweda ye biryara kuştina zarokan dide ey hovno? Kî dixwaze li Eşrefiyê çavê Efrîna min birjîne? Kî dixwaze li Serê Kaniyê dilê paytexta Mîtaniyan bidize? Kî dixwaze li Girzîro damarê çayê Qereçox bibirre? Kî dixwaze li Efrîn, Koban û Cezîrê keziyê welatê min kur bikin? Kî dixwaze şehristaniya mirovatiyê di dîroka welatê min de bişewitîne? Kî dixwaze bi hovîtî pêsîra dayika min bimije? Kî dixwaze kevokên aştiyê basko bike û biperitîne? Kî dixwaze torinê Kawa û Rustem dîl bigire? Kî dixwaze welatê agir û rojê wêran bike û roja Kurda bi serradê tarî bike? Kî ne hûn werin der ey hovên dilreş? Ve namire agirê Newrozê, ve namire agirê azadiyê, nare ava roka welatê min. Kesk û sor û zer wê bimîne di ezmanê welatê min de û çavê şervanê YPKê mîna stêrkan welatê min ronî bikin û biparêzin. Her bijî YPK, her hebin YPK û spas ji bo we ku ev Spas, derfet gelekî spas bawer. Gelekî spas wekîlê silava heyran maçî çavê te kêm muxra xêrê be. Belê belê. Ez zam çend deqê me man ne kes ji mer dibêj ne hayê me ji tişkî heye. Nî? Razerên derd û kulên hesretên, birînên, bêrîkirinê, xwînê, azadiyê. Of of. Kezeba me şevî. Çav. Êm xwe zema kar. Katê çi bike? Ez tişkî ji ber bixwînim. Tiştek ji ber. Çûkên sibehê Çûkên sibehê li ser dara zimanê min datînin. Çûkên sibehê li ser dara zimanê min datînin. Darbest li pey darbestê. Ji helbesta min re tînin. Darbest li pey darbestê ji helbesta min re tînin. Min rondikên te, min rondikên te bi dilê xwe dixwendin. Min rondikên te bi dilê xwe dixwendin û min ji çavên te re digot. De destên xatirxwestinê ji nav destên xwe berdin. De destên xatirxwestinê ji nav destên xwe berdin. Belê. Belê, belê. Ka tê çi ji me re bixwîne? Ez helbestekê. Azer ew helbesta a a Serhedê şehîd kînga piştî şehadeta wî hatiye nivîsandin. Nû yî. Belê. Ez ê Serhed serê kaniyê şehîd ket. Serê kaniyê şehîd ket. Xortekî 21 salî bû. Xortekî delalî nû hatî. Erê tê bîram. Berê berê. Carekê ew dî Distira jî. Distira jî. Ji xwe wextê distira me û dît ez mam ew rastî pir kêfa me hat. Mislî şehadet yanî. Erê stranê jî di YouTube de carî nav hevalê xwe de ew lewend jî her wisa. Hemû şehîd giş wilo. Of of ferman heyran. Delal in. Ev helbest bi navê Barana Dengê Te. Barana Dengê Te. Di hunavê min de bilbilê eşqa te li ser hêlîna te dilûse. Ne radizê ne difire. Bêyî te bê deng dibe. Û li bendî mizgîniya te dimîne. Ji pêjna te xweber tê de yara te sermest dibe û ji nişka ve bangî beza bayê te dike. Li pê te siwarek diçe û yekî din bêhna serkeftina destên te tîne. Yara te Ji rengê ala te tev tilyan hine dike. Li kêleka dil textê te hazir dike. û bextê xwe diyarî pêlên bejna te dike. Di hunavê min de yara te ji jana te bê jan dibe. Jê ez û tu bi bext dibin. Tu pêrgî yara xwe dibî û yar barana dengê te dibe. Belê. Belê belê gelekî spas. Bo kînga hatî nivîsandin? Ev jî berî sê heyva di meh û nîv sê. Di meh û nîv. Belê. Hekîmê min halê te çi ye? Baş. Baş. Baş bêjim. Yarê tevî dike te bipeyivî zanî ji ber wê jî pirsa ji te nakim. Ez tevê te nas dikim bê çawayî. Derdê te her bilûra te yî û deng û Tiştek hebû a Melayê Cizîrî ew çi bû? Ya Ew a te bû ya? Na. A kê bû? A Veliyê Botî nivîsiye. Müzik jî Mamoste Dilovan e. Wî qesîda a kê yî? Qesîda ser wî ne ser Meleyê Cizîrî. Ha ser Mele nivîsandiye. Klasîk e. Klasîk e. Ka wilo hema em bêjin li gorî wext o, ji ber wextê me pir nemayî, lê hema tiştek wî xweş be. Kanya qesera badı herike Aveki zela diherike Aveki zela diherike Kanya qesera diherike Navê sîtiya heyatî evînî têda Kanya qesera diherike Yallah. Çemê nêrgizê Tevda sor dike Çemê nêrgizê Tevda sor dike Belê, belê temaşevanên hêja. Ne baş e. Em ê xatirekî germ ji we bixwazin. Ez ê we hekîm we bi tenê bihêlim. Ez û Azer mê dest bi dest pê bikin birevin. Şeva we di xweşiyê de bimîne. Bêviya serkeftinê. Bi hêviya xewnên xweş, bi hêviya hêviyên xweş, bi hêviya nûçeyên xweş û azadiyeke xweştirîn. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin bi navê xwe, bi navê Azer Şiwêş helbestvanê Kurd û bi navê hunermend Hekîmo xatirekî pir germ. Şev xweş heta nîcarek din. Kanî bû tu di dilê panê da. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim. Ji te hez dikim welato.